Ez umrê 10 salî bûm dest vî karî dikir. Piştî medreseya Înşîta hebû ez çûm Înşîta. Me ecîna seramîk û sînat li werd min ji qumaşa me çê dikir. Di pişt re heta sefê şeşa tenê bû. Di pişt re em çûn îdadî. Sefê hefta mamosteyê me jî ê resim wan yanî wek bê karên dan destê me jî ew jî bêtir yanî dî bi vê çiqa bala min dikişîn û û min karê xwe bi cî danî. Piştre ez sefê niha min stand ez çûm Finûn Rexbê ez çûm. Finûn jî min yekemîn stand ez çûm Edat Muderis qismê emeliyê de wê min Şamê xwend û di piştre min ez min dest bi karê xwe kir. Destpêkê emal yedewiyê bû yanî wek dibê lewhatê xeşe min bi desta çêdikirin mêşara golf. Hetanî ez tevlî navenda ya Xabûr ya Hesekê bûm. Min zarok dielimandin. Piştre Wezara Seqafê got me mehela karê desta vekin. Mehrecanatê wan pir bûn. Mehrecana jinê hebû. Me emalê xwe dadixistin yê karê desta. Bal nedikişand ewqa. Yanî gorî min bala xwe da milet. Ez hesiyam divê ez tişkî derxînim û bêtir bal bikişînim. Berî da folklor. Min pirs kir tiştê me nikevên çi bû bi îtîbar û ez jî biçikî wa ciwa eyîşim û ev meselê herme li şohê pêrkê me wan min dest pê kir. Min dest folklorî kir, min dest bi cilê kurdî kir ji aliyê wateyê wan mihafiz kir bê çi mana wê wek hermelê, wek şohî, wek şal, wek qewlik. Yanî ez berî va da tişta rastî jî gelekî iqbala xelkê hat ser. Wek dibêje em kêfxweş bûn yanî vegerandina folklor jî û em folklor xist texta jî de. Mesela min saetek çê dikir divê min tişkî folklorî de bas kirê. Me wek şamaran ew jî rastî jî wek dibê iqbalek gelekî mezin ser vê çêkirina min şamaran hat yanî hat xwestin. Yanî wek me wek bilyarekê jî me dan û navê mehelê me bikin şamaran. Ke zehmetiyê me kişandin ji aliyê vî karî de biçikî temîna mewada bi îtîbar ino destpêka karê min misin wek dibêje min la şey me dikir tiştek ê niha ke em mitar in misin mewad bikirin wek şala wek morîka me bikirin ji bo mesela em bigihên gayetekê ji karê xwe biçikî buha bû û wek dibêje rê jî tune bû em derkevin Şamê destpêka wêna ji milê Kurdistanê yan Bakur û Başûrê yanî zehmetî me biçikî dikişand. Ana biçikî mecal bêtir vebû bes herî esar yanî giran in. Ji bo wilo jî mesela ê tê dikirin jî biçikî giranbûnê ji aliyê esarê dihesin. Bes dibînin karê dest karê dest bi xwe bi qîmeta xwe ye yanî bi mana xwe ye. Û rastî jî ana werşake bi xwe werşa erdandinê ye û werşa şixulandinê jî li dawî heye. Bes a textayê û xeynî wilo werşa karê desta jî heye li malê ye. Çi jinê mesela kêfa ji vî karê tên tên ez piçkî we dielimînim mesela ê nizanîbin ê mesela wek dibêjê hinkî bi hacet jî bin ez wan dielimînim ev kareya dibe cem xwe malê tê şixulandin û tînin him musaedak ji war e û him jî wek dayikekê mesela naxwaze mewhîba xwe ino zaroka wa biqedîne û dibêje sebra xwe bi karê xwe tîne. Rastî haliyen em bes bijîn bajarê Qamişlê de ne. Ev xwe ji Hesekê me yanî. Me tenê ev sê salî me em li Qamişlê bela dikin. Îsal me got me li Hesekê jî bela kin. Mesela wek şohît ew wek dibêje karê Newrozê. Me tenê li bajarê Qamişlê bela dikir nake me li Hesekê jî bela bikin. Ne Hesekê tenê me hemû bajara. Wan dixwazin derkeve xeynî bajarê mesela Rojava. Derkeve Kurdistanê, derkeve Ewropa rastî jî ew zibûnê me nê Ewropa gelek tên. Mesela wek kemiyatê mezin em dixwazin bişînin. Hevala rastî dest pê kiriye. Tên kemiyata dibin û dişînin wê dekê. Mesela ji bo bêtir ev karê me belav bibe. Û anaka wek bêje em dixwazin her salê sala çûnê me erdekê ez ya qediman. Yani ew ke bên fikirin bêtir tetewirî têxin vê mecalê de û di merecana jinê em dîsa erdekê kar bînin. Rastiyê bi xwe ana hinek tên cem min bes hinek ji wan wek dibêje ji ji tirsekê mesela ji meselê zaroka eno çêk eno zêm eno ne werşewnê bên lê rûnên û dev zarokê xwe biqerin û dev. Mesela karê malê yan xwarinê dev jê biqerin. Hûn ê bên rajên vî karî hûn ê bibin malê hem madî jî hûn jî hûn ê bêhna xwe pê derxînin. Yanî ez bêjim çi çi kesê ku kêfa ji vî karî tê ne daî mesela bê ez nikarim bişixulim tu karî bişixuli. Yanî vî çî vê vê hilmê ji ji dilê xwe dernex. Yanî wek mêmariyek dayî pêşiya de me werşak vekiriye tu karî bê vî karî bibî cem xwe malê wek bê tu îbdaatê xwe ser vî karî ke.